راپۆرتەکە بەرنامەیە مرۆڤی نەتەوێت نیەگرتی دەبێژێک و ڕەوشە باژاری عەفرینە ڕۆژەڤایە کوردستانê beref başbûnê دەچێ و ji aliyê mirovî ve guhartinên berçav çêbûne Tirkiye bi temamî bi erkê xwe re dibe. John King berpirsiyarê pile bilindê beşê mirovî di netewên yekgirtî de di raportekê de ji bo Encumena Ewlehiya Navdewletî got ku rewşa bêhtira navçeyên Sûriye roj bi roj xirabtir dibe û daxwaza gihandina alîkariyan ji bo wan navçeyan kir. û derbarê rewşa bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê John King cêgirê berpirsiyarê bernameyên mirovî de netewên yekgirtî de ragihand ku roj bi roj rewşa bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê baştir dibe û rê ji bo gihandina alîkariyan vekiriye. هەروەها John King da zanîn bêhtir e alîkariyan ku ji bo Efrînê têne şandin ji aliyê Tirkiye û rêxistinên Tirkî û netewên yekgirtî ve têne şandin û Tirkiye bi başî bi erkê xwe li Efrînê radibe. Ev gotina John King de demekê de tê ku bêhtir ji 200,000 derbiderên bajarê Efrînê de kempên ku peyedê avakirine û lê ser sinûrên Tirkiye û li navçeyên cuda cuda dimînin û bê tu awayekî alîkarî ji wan re nayêne pêşkêşkirin. هەروەها ئالیکاری ji bo sivîlên navind û navçeyên bajarê Efrînê nayên pêşkêşkirin. Cêgirê berpirsiyarê bernameyên mirovî di netewên yekgirtî de amaje bi başbûna rewşa ewlehî û mirovî kir. Lê di rastî de terorkirin, bên-çavkirin, wergirtina pereyan, dizî, talankirin, wêrankirin ji aliyê grûpên çekdariyên ser bi hikûmeta demkî ya Sûriye ve ku Tirkiye piştevaniya wan dike berdewam e. Gotina John King de demekê de tê ku guhartina demografiya bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê û bi cihkirina erebên navçeyên diniyê Sûriyê lê gund û navçeyên Efrînê berdewam e û kar gihiştiye wê çendê ku dest bi şewtandina daristanên Efrînê tê kirin û bi taybetî jî darên zeytûnan de ku xelkê resenê bajarê Efrînê hêviya wan bi başbûna rewşê nemîne.